میامار ji sala 1907 vir ve Müslümanên Iraqanê dibin zulm û zordariyê denin dilşewatiya wan naqete. Müslümanên Iraqanê ax û erdên xwe terkirin û bi mecburî koçî welatên herêmê dikin. Di demên dawîn de li eyaleta Iraqanê di navbera artêşa Miyamarê û komên bi silahên qewmî de pevçûn û şer derdikeve û mirin pêk tê. Di navbera artêş û komên qewmî de pevçûn, Müslüman jî ewlehî, saetciyên heqên însanan, aborî û weka siyasî bi gelek pirsgirêkan re bi rûbirû dimînin. Komserê bilinda heqên însanên Netewên Yekbûyî Michel Beşlî derbarê rewşa heqên însanên Müslümanên Iraqaniyê de raporek hazir û amade kir. Li raporê de hat dest nîşankirin di rewşa heqên însanên Müslümanên Iraqaniyê de tu başbûn çênebûyê û şewitandina gundan dewam dike. Michel Beşlî balkişan li eyaleta Iraqanê şer û pevçûn dewam dike û li herêmê hemû civat û komneyînî tesîdar dibe. Ji bo Müslümanên Iraqaniyê strîn Bangladeşê ewlehî û şertê vegerê hêj çênebûyê. Ji teref Yekîtiya Rohingya Iraqanê ve dema çûyîn de raporek pêşkêşê Dîvana Dadmendiya Nav Neteweyî kiribû û di raporê de hatibû ragihandin. Li Iraqanê di şer û pevçûnan de di navbera artêş û komên bi silahê qewmî de sivîl can didin û ji cî warê xwe têkirin.